Değerli kardeşlerim, Serokkomarê Tirkiyeyê Recep Tayyip Erdogan serdana xweya bo Diyarbekir ku hatibû paşxistin pêkanî. Serokkomarê Tirkiyeyê di qada îstasyonê de mîtîngek li derxist û 140 projeyên 12 milyar lîreyê Tirkî lê hatî xerckirin vekir. Erdogan di axaftina xwe de dazanîn ku dêgirtîgeha Diyarbekir bibe muzexane. Çavderên siyasî derbarê axaftina Serokkomarê Tirkiyeyê dameje kirin ku axaftinek qelz bû û gelek xalên ku Kurd çavarê bûn nehatin rojevê. Mitinglerde kalabalık sayısını arttırmak, dikkatleri çekebilmek için Berya mitingan ji bo ku beşdarî zêde ve di nava civakê de hêvî tên çêkirin. Ev yek pêk hat îro. AK Partiye hêvî dan civakê û beşdariyek zêde hebû. Lê derbarê perwerdehiya zimanê zikmakî de derbarê pêvajoya çareseriyê de tiştek nehate gotin. Qet nebe medgot qeydê bêje derbarê hejmara zarokan de gotinên wî xelet hatine fêmkirin. Lê ev jî negot. Biya min axaftinek qez bû. Mijara girtîgeha Diyarbekirê jî ji xwe berê hatibû gotin. Walatiyên ku beşdarî mîtînga Serokkomarê Tirkiyeyê Recep Tayyip Erdogan bûn anî zimên ku ew ji axaftina Erdogan keyfxweş bûn. Beşek ji beşdaran jî ji ber ku Tirkî nedizanî ji axaftinê fêm nekirin. Mesajê pir bi dilê min bû, pir mukemmel bû, pir enerjiya wî tamam bû. Serokkomar em viya jê dixwazin. Evî xizmeta Kurdara bike, muhatabê wî gerek bellî bin, muhatabê wî gerek qenaat önderî bin, muhatabê wî xelqê Kurd bin. Bu xelqê Kurd û bu qenaatkarê Kurd ra muhatab qebûl bike, ev ê pir tiştê xweş çê bibin. Feqet bi hinek muhatabê din re berê çêbû, bi hinek muhatabê ew ya netîce neda. Em wî dibêjin. ده هر تش گوت حمد خدا شکر ما هری ما گوداری کر فقط کی ما نادی ام نشون هندی ما فطرا به هفرون نکشان حالا مجی فهم نکر ده او ترک بو از کرمانجو kucaklaşmamızı engellemek için Di axaftina Erdogan de xalek din a balkêşew bû ku Erdogan got Selaheddîn Demirtaş û hevserokek ê HDP ne Kurdin û têkiliya wan bi Kurdayetiyê re tune lê Kurdan ji bo berjewendiyên xwe bikartînin. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.